Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ya. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rebbê alemê, qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandiya, em gihana sûretê Zuxrûf ayet 51. Bismillahirrahmanirrahim. Fîrewn li Misrê ku bûbû taxût û zalim û dawa îlehtî û rebbîtiyê dikir li ser serê milet. Allah Teala behsa wî çi dike? Dibê wenada Fîrewnu fî qewmihî. Fîrewn di nav qewmê xwe de bakir. Welo qurretiya xwe da nîşandan, xwe qurre kir bi qurretî. Got ya qewmî, ey qewmê min, eleyse lî mulku Misra, ma mulkê Misrê ne ji min re ye? Ve hazihil enhar û ev çem tecrî min tehtî di bin qesr û qonaxê min re diherikin, di bin kontrola min de ne. Efela tubsirun ma û nabînin. Meze Firewn qurretiya xwe, zalimtiya xwe û taxûtbûna xwe li ser serê miletê Misrê bi çi dê îsbatkirin? Divê vaye mulkê Misrê ê min e. Evan çem û kehniyê he di bin hakimiyeta min û qesr û qonaxê min û sarayê min re diherikin. Ma wi nabînin. Yanî êna xwe yonetîciyê we, hakimê we, Rebbê we, îlahê we ez im. Em ena xeyrun Yan hûn dibînin ku ez çêtir im min haza lezî huwe mehînun evê rezîl yanî haşa behsa Mûsa dike ku la yekadu yubîn hê nizanê biştexilê haşa yanî Mûsa tiştekî wî tune ye feqîrek e lê Fîrewn goy zengîn e qesr û qonaxê wî serayê wî xezînê wî eskerê wî eşîra wî Yaw dibê mezena ez çêtir im yan ev evê ayê rezîl guhê nizanê biştexilê. Felewla ulqiye aleyh eswîretun min zeheb Çima bazinê wî yê zêrî tun in? Felewla ulqiye aleyhî Çima bi ser de nehatiye avêtin? Heke bira rast e ev Mûsa pêxember e. Çima naxwe bazinê wî yê zêrî nînin? Ew ca me'ehul melaîketu bila melaîket pê re hatibane muqterinîn, pê re hevaltî kiribane li pey bane li dabane dûv wî. Yanî heke pêxember bane bila weke min î zengîn bana, zêrê wî, bazinê wî yê zêr bila hebana. Yan melaîket bila pê re hatane ku me me bawer kiribane ku rast e Mûsa pêxember e. Mesela ew li cem xwe dibê pêxembertî bila zengîn bin. Weke min serayê wa û qesr û qonaxê wa û bila hebin zêr û xezînê wa hebin. Feistexeffe qewmehu Fîrewn qewmê xwe ehmeq dît, wan xefîf û sivik dît. Feata'ûhu wa jî biya Firewn kir, îtaa Firewn kir. Mesela Firewn qewmê xwe xiste şûna ehmeqa de, xefîf, bêqîmet, zeîf, tiştekî wenîna. Mesela ê min a zengîn im, ê qewm jî biya wî bi serê wa ket. Qey yanî hema însanê zengîn bê, qeweta wî hebê mihol dûv wî herê. Ê ya gotî ehmeq bê tê wilo kê. Te bê wela zî feqîr im, ew ê dî ji min zengîntir a. Her tim însanê Go ehmeq bê wê li pey waç gava kî xwert bê ma kî eşîra wî, ordiya wî, eskerê wî, zêr û zîvê wî, xezînê wî, perê wî, îmkanatê wî hebin xelk li pey wa diçin. Eyn miletê Misrê jî wilo kir. Evî Firewnî wa piçûk dît. Firewn qewmê xwe piçûk dît, ehmeq hesiband. Êdî milet jî biya wî kir li pey wî çû. Ma niha ne wilo ye. Kafirê niha jî ne wilo ne. Îro halê hazir ji bo ku Ewropa bi sinet ve, bi sîlaha ve, bi teknolojiya xwe ve pêşketiye. Êdî ava dewletê Rojhilata Navîn goyê berê dewletê misilmana bûn, hemû li pey wa diçin. Li pey wa diçin. Dibê qey ku em jî li pey kafira çûn em ê weke wa bin. Yaw Ewropa kafira sinet çêkir, ê de hûn jî sineta çêkin. Dibê erebe çêkine, mekîne çêkine, cîhaz çêkine, ê kerem ke tu jî çêke çênakê. Va dewletê sîlah çêkirina. Ê kerem ke tu jî weke wa çêke di vir de kafira nake ornek ji xwe re. Ê di nav kafira de zina heye anîn di nav xwe de zina serbest kirin. Di nav wa de çîplaqbûn heye di nav xwe de çîplaqbûn û rotbûn serbest kirin. Di nav wa de dîskotê, bar û pavyon û pîlaj û îçkîxane û kerxane, fihûşxane heye. Wa got qey me jî weke Ewropa me qiyafetê xwe, xwarina xwe, cilê xwe, dawetê xwe, urf û adetê xwe got me weke Ewropa kir, qey em jî weke Ewropa em ê here ser heyvê sîlahê me û teknolojiya me wê çêbê. Me zê bi çav wa kirin. Qey gava te xwe rût kir, te xwe tazî kir, te zina di nav xwe de serbest kir, kerxane û fihûşxane û îçkî, faîz û qumar te di nav xwe de serbest kir. Êdî hûn jî hûn ê wek Ewropa, yanî ma Ewropa ne bi wê zinayê bû xwedî sinet. Temam zina di nav de heye, fihûş di nav de heye, îçkî heye, qumar heye, zilam û zilam pîsîtiya pevre dikin heye. Ma êdî ne got va tişta dikê lomanê va sineta zanê çêkê. Na, kî bişixulê? Allah Teala wê sineta bi dest wî ve ênê. Mesela yekî kafir heye û misliman her du cîranê hev in. Erdê wa, eraziyê wa heye cîranê hev in. Evê misliman li mala xwe rûdinê naçe cuhtê xwe nake. Cuhtê xwe nake. Tabê nabînî li mala xwe rûniştiye. Ê erdê wî dexla wî şîn nadê. Evê kafir, erê kafir a, eraqê jî dibixwe, zinayê jî dike, qumarê jî dileyîzê û diçe cuhtê xwe jî dike. Ê gava cuhd kir, ê Allah Teala wê tovê wî şîn kê, havînî wê bêndera wî, genmê wî, dexla wî wê hebê, evê misliman wê nebê. Êdî evê misliman wextê ku ehmeq bê, nezan bê, wê bê ha naxwe ez jî ez ê Iraqê, evê kafir Iraq dibe xwar û îçkî jî dibe xwar û zina jî dikir û pane va dexla wî çêbû naxa qey wilo ye. Ez jî ez ê wilo kim dexla min ê çêbê. Na, got tu Iraqê, tu cuhdê xwe nekê, tu sed şûşê Iraqê jî bixwî dexla te çênabê. Êdî mislimanê ehmeq û nezan va dewletê Rojhilata Navîn got qey me jî weke kafira em zinayê di nav xwe de serbest bikin dîskotê, bar û pavyona em bênin qey em ê çine ser heyvê. Na ne wilo ye. Firewn jî eynî wilo kir. Qewmê xwe xefîf dît got mêzene ê min ev tiştê min heye û ev tiştê min hene û êdî qewm jî ehmeq bû. Rabû biya wî kirin. Ê me jî me got qey gam weke Ewropa îçkî û dansoz û mankêna û guzelikê rişme û û bar û pavyona û kerxane û fihûşxane û faîzê û qanûnê Ewropa Îstanbul sozleşme û layîqlik û demokrasî û komunîzm em bêne nav xwe qey em jî weke wan bibine sinet. Ê ev sedsal e te layîqlika Fransa te aniya Urf û adetê Fransayê te anîne nav xwe Rojhilata Navîn, dewletê Rojhilata Navîn hemû urf û adetê Fransa, pîsbûna wa, zinaya wa, fihûşa wa, her pîsîtê wa anîne nav xwe pane hê weke kafire pane hê sineet çênekirine. Heyra hûn ê nebûwa hûn ê bine xwedî sineet. Bişixule tê bê xwedî sineet. Eynî weke yekî misliman e yekî kafir e. Her du cîranê hev in. Heta belkî erdê viyê misliman ji yê kafir çêtir e jî. Lê tu tabê bi erdê xwe re nabînê. Ê Allah Teala gotiye kî tabê bi erd re bibînê, çandiniyê bike, cuhtê xwe bike, tovê xwe bireşênê, avdaniyê bike, kesaxa xwe bike, ez ê rezê wî û erdê wî ez ê şîn kim. Misliman bê kafir bê kî bê ferq nake. Got va wezîfa bêne ci ez ê erdê wî şîn kim. Fêkiyê wî, dexla wî, rizê wî, tirhê wî ez ê şîn kim. Kî li mala xwe rûnê û neçê te'bê bi erd re nebînê, a erdê wî wê hişk û hola bê, zip û ziwa bê, tiştek pê çênabê. Heskê misliman, heskê kafir. Kî di wî erdî de bişixulê wê erdê xwe şîn bike. Kî neşixulê wê erdê wî zip û ziwa bê. Êdî ev mesela sineta jî wilo ya. Kafir ji xwe re şixulîn, dişixulin, sineta çêdikin. Ê do misliman wî jî bişixulin da û sineta çêkin. Haydî çima misliman naşixulin? Heyra dewlet divê ku îş ji wa re vekê. Ê dewlet ne dewletê îslamê ne. Ê dewlet binê NATOyê de ne. Dewletê Rojhilata Navîn ê vayê gotbiya misliman hemû di binê NATOyê de ne. Ê dewleta NATO misade nake. Heyra wan xwe kiriye bin emrê wa de. Ji bin emrê wa derkevin. Bila embargo dêne ser wa. Hûn bi xwe bi xwe di nava xwe de bişixulin, hûn ê wê embargoyê bişkênin, hûn ê xira bikin û bila sed embargo li ser we bê. Fêmbû? Ayê niha jî eynî wilo ne. Evan serok û mezinê dinyayê qewmê xwe ha wilo dikine şûna ehmeqa de û êdî qanûn û nîzamê wa yê beşerî li xwe qebûl dikin, îtaîya wa dikin. Fe vê ayetê ji bîr nekin. Sûretê Zuxruf ayet 54. Fe istexeffe qewmehu Fîr'ewn qewmê xwe xefîf, sivik, bêaqil, ehmeq hesiband, wa jî fe ata'ûhu biya wî kirin. Innehum kânû qewmen fasiqîn Evane qewmekî fasiq û zalim bûn. Kafir bûn, ji rê derketî bûn. Felemma asefûna Çi zemanê ku em qeherandin Çi zemanê ku em qeherandin va kafiran Inteqemna minhum Me heyf ji wan stand Feagreqnahum ecmeîn Me hemû xeniqandin Çi zemanê ku va kafiran yê qewmê Firewn em qeherandin Me heyfa xwe li wan hiland û me hemû di behrê de me xeniqandin. Fecealnahum selefen Me wa kira pêşîvan û we meselen me kira ornek lil axerîn ji ê piştî wa re. Yanî me wa pêşî de me bire hilakê deqene ê pey wa re îbret ji wa bigirin. Bibine ornek ji wa re. Welemma zuribe bnu Meryem meselen Çi zemanê ku behsa Kurê Meryemê hate kirin, orneka kurê Meryemê hate gotin Îsa kurê Meryem. Tê Allah Teala got çi? Got win û ê got win ji wan re îbadet dikin win hemû darê cehenemê şewata cehenemê ne. Allah Teala got ey kafirno win û wan serokê wê got win ji wan re îbadet dikin wayê got we ji xwe re kiriye îlah ji xeyrî Allah. Hemû win şewata cehenemê ne, ê zingê cehenemê ne û darê cehenemê ne. Wextê ku wilo gotin, ê got baş e. Got em dixwazin ê ne vana bi Îsa re jî hinek kafir bi Îsa re jî îbadet dikin. Haşa Îsa dikine Xuda. Ê got naxwe em bi hev re ne. Êdî Allah Teala got çi zemanê ku me behsa Meryemê me kir qewmê te îza qewmoka mînhu ji vê meselê yesiddûna henekê xwe pê dikirin. Henekê xwe bi vê meselê kirin. Û weqalû gotin Aalîhetona xeyrun em huwa ma îlahê me çêtir a yan ev Îsa çêtir a? Erê ma zarabuhu leke illa cedelen ev mesela ku gotin ji bo wî mucadele û miqersiyê yanî vê halo dibêjin bel hum qewmun xesîmun avana qewmekî ehlê mucadele û miqersiyê ne. În huwe îlla ebdun, ev Îsa ebdekî me ye ne ti tiştek a. En'emna eleyhî me nîmet lê kir, yanî me wî kire pêxember. We cealnahu meselen li benî Îsraîl, me wî kire ornek ji benûsraîliya re. Yanî bê bav got çêbûya. Bê çawa Adem bê bav û bê dê çêbûya, ê Îsa Ew bê bav çêbûye. Dayika wî Meryem heye lê dê bavê wî tune ya. Welew neşau heger me xwestibana lecealna minkum melaiketen me yê ji dêla we melaîket anîbana û fil arzî yexlufûn û di erdê de bûbana xelîfê we. Yanî em ê we bine hilakê û ku em bixwazin me yê we birbana hilakê û melaîket şûna we de anîbana ser wê erdê. Lê belê me wilo nekir. Fehmû gelê temaşevanan. Em ê hinekî dî jî bêjin û dimêne dersek gelê temaşevana. Ve innehu le'ilmun lissaati û ev Îsa nîşaneke qiyametê ye. Yanî heta ku Îsa pêxember newê qiyamet ranabê. Gava hat ev jî elemetekî ku qiyamet nêzîk bûye. Naxwe fela temterunne bîha di wê di Îsa de nekevine şek û şibê de wettebîûnî û bidine pey riya min. Haza sîratun musteqîm. Ev Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji wan re dibêje ev rêke rast e. Ve la yesuddennekumuşşeytan û bila şeytan berê we ji riya Allah Teala nezîvirênê. Înnehu lekum aduwwun mubîn muheqeq şeytan ji we re neyarekî eşkere ye. Ve lemma caa Îsa bilbeyînatî çi zemanê ku Îsa digel mucîza ji wan re hat, qale got qed ci'tukum bilhikmetî min hikmet ji we re aniya. Gotinê rast min ji we re anîna. Welî ubeyyine lekum, deqene ez ji we re beyan bikim, ji we re bibêjim, ba'zellezî textelîfûne fîh, hinek wa tiştê ku hûn tê de ketine îxtîlafê de, deqene ez ji we re bêjim. Yanî ehkamê Tewratê, malûm e beriya Îsa pêxember Allah Teala Tewrat şiyandibû. Wa tiştê ku Allah Teala di Tewratê de gotibûn, êdî ev Benûsraîlî ketibûne îxtîlafê de. Got ez ê êm wa tişta ji we re bêjim. Hinek ji wa tişta. Fettequllaha, teqwayîya Allah Teala bikin, we atî'ûnî û îtaiya min bikin. Îsa pêxember ji wa Benûsraîliyan re got ku îtaiya min bikin, biya min bikin. Ê ê ku hingî biya Îsa kiribûn, îtaiya Îsa kiribûn, bûne pey şopa Îsa ew mu'min in, bawermend in, ew li ser ya heqiyê na wê çine cenetê. Yê ku di zemanê Îsa de îman bi Îsa neanîbûn, li pey şopa wî neçûbûn, ew kafir in wê hene cehnemê. Êdî niha dewra Muhammed a, Pêxember aleyhisselatu vesselam. Yê gol pey Muhammed werê herê ew mu'min a di riya rast de wê herê cennetê. Ê gol pey şopa Muhammed neçê ew kafir e wê herê cehnemê. Îsa ji wan re got, Got Innallah huwa Rabbî we Rabbukum. Allah Rabbê min e jî û Rabbê we jî ya. Fe'budûhu ji wî re îbadet bikin. Ji kesî dî re îbadet nekin. Ê va çi kir? Filaha niha Îsa dikine Xuda. Dibê Îsa jî Xuda ye, kurê Xudê ye. Dibê wesfê Allah Teala ji Îsa re hene. Muheqeq Allah Teala huwa ew Allah Rabbê min e jî û Rabbê we jî ye. Îbadet ji wî re bikin. Haza sîratun musteqîm ev rêke rast e. Îdî fextelefel ehzabu min beynihim. Ehzab yanî îdî firqe firqe pey wî re ketine îxtîlafê de piştî Îsa re evan Benûsraîlîya van filaha bûne firqe firqe hineka ku Îsa Xuda ye hineka ku kurê Xuda ye hineka ku ji sê îlaha ew jî yek e. Mesela dibê hinek dibê Îsa Xuda bi xwe ye. Hinek dibê na wele Xuda bi xwe ye. Hinek dibê kurê Xudê ye. Hinek bêna wele Sisêna Îsa û Meryem û Xuda, sê Xuda her sê bi hev re. Welhasil îxtîlaf kirin. Îdî Allah Teala dibê Feweylun lillezîne zelemû Hey cehennem û ezab ji wayê zalim re bê yanî wa kafirê ku ev gotin gotin. Got dibê Îsa Xuda ye yan kurê Xudê ya. Allah Teala dibê bi vê gotinê hûn bûne zalim. Hey cehennem ji wan re bê. Min ezabin elîm Cehennem ezabekî bi êş ji wan re bê. Hel yenzurune ille saate Avana li benda çi ne? Gelo li benda qiyametê ne? En tatiyehum baxteten Got qiyamet nîşka ve bi derbekê de werê bi ser wa de. Ya hûn e li hêviya qiyametê ne ey kafirno. Wehum la yeş'urun û wê qiyamet werê û heya wa jiyê tune. El axillau ewan dost û heval û hogirê ku di dinyayê de li ser heramî û guneha û qanûnê beşerî, li ser kufrê û şirkê dostanî û hevaltî û hogirî dabine hev. Evan heval û hogir û dostaniyê di dinyayê de ku ne li ser Allah Teala li ser qanûnê beşerî bûbûne dostê hev, halîkariyê hev, evan dostê ku li ser şirkê û kufrê û qanûnê beşerî bûne hevalê hev, yewmeizin wê roja qiyametê ba'zuhum li ba'zin aduwun hinek ji hinekan re wê bine neyar. Ew dostê hevî li vê dinyayê ku di tiştê heram û guneh de bûbûne dostê hev û hevalê hev, Awana roja qiyametê Awana di roja qiyametê wê çi bê? Wê bine neyarê hev. Ew ê bê te ez ji rê derxistim, ew ê bê te rê şanî min kir, ew ê bê te. Berê min da kufrê, ew ê bê te rê anî ber min. A îro her dewleteke dinyayê partiyê wan ê siyasî hene, vaqa orguta, vaqa partiya, vaqa dewleta. Hemû dostaniya we hinek xwe bi a partî digirin, hinek xwe bi bê partiyê digirin, hinek xwe bi vê dewletê digirin, hinek xwe bi wê dewleta dî digirin. Hemû jî ne qanûnê wa, ne qanûnê Allah Teala ne. Tuzuka wa partiya hemû jî ne ya Îslamê ye. Hemû partî û hemû orgut û hemû dewlet. Hinek di vê partiyê de hej hevdû dikin. Nîvê însana bi vê partiyê ve ne, A partî, nîvê însana bi B partiyê ve, nîvê însana bi C partiyê ve ne. Ê ku di vê partiyê de hemû hej hevdû dikin, yê ku bi B partiyê de hej hevdû dikin hemû jî xeyrî îslamî ne. Êdî ewan serok û mezinê wa dewleta wa partiya qanûna çêdikin zidê qanûnê Allah Teala û êdî milet jî li pey wa diçê dostanî û hejêkirinê û samîmiyetê dine hev roja qiyametê hemû wê bine neyarê hev. Ew ê bê te ji rê derxistim, ew ê bê bê te partî çêkir te bakire min, min oya xwe da te û nizam bela te bû ez hatime mitînga te û ez hatime raya û sewtê te û min oya xwe da te û min terefdariya te kir û min propaganda te kir. Ew ê bê ne te hatî, ew ê bê te got û ê bine neyarê hev. Çiqa dostê hevê li vê dinyayê got ne li ser îslamê bûbine dostê hev, li ser laîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmê û kapîtalîzmê û nizam çi û qanûnê beşerî, evane hemû roja qiyametê yê bine neyarê hev. Îllel mutteqîn. Ji xeynî mutteqîya pê ve. Ji xeynî însanê teqwadar ê ku li ser teqwayiya Allah, li ser îbadetkirina Allah, li ser qanûna Allah Teala bine dostê hev, ewana nabine neyarê hev. Lê wekî dî evanê dî hemû wê bine neyarê hev. Allah Teala dibe ya îbadî, ey ebdê min o, la xewfun aleykum, tirs, ti tirs li ser we nîna îro, îro roja qiyametê tirs li ser we nîna, wela entum tehzenûn û xemgînî û kul û derd jî ji we re nînin. Êdî ebdê min, ey ebdê min, tirs li Zîne amenû bi ayatîna. Ew ebdê ku îmanê bi ayetê me bênin. Ew ê ku îman bi vê qanûnê, bi vê anayasayê bianîbin ha. Yê ku îman pê nanîbin tirs li ser wa heye. Û wa kanû muslimîn û musliman bin. Mezin Allah Teala dibê ey ebdê min tirs li ser we nîna û xemgînî li ser we nîne. Kîjan? Yê ku îman bi vê ayetê min anîbin û musliman bin yanî teslîm bin. Biya vê ayetê kiribin. Biya vê qanûnê anayasayê kiribin. Naxwe yê ku biya vê ayetê, vê qanûnê, vê anayasayê nekiribê, îman û bawerî pê nanîbê û jê re teslîm nebûbê, tirs, tirsa cehenemê ji wa re heye roja qiyametê. Tirsa ezab ji wa re heye. Wê ji wa re were gotin, Udxulul cennete, ey ebdê min têkevine cennetê de. Entum we ezwacukum, win û jin û mêrê hev têkevine cennetê de. Tuhberûn, hûn ê kêfxweş bibin û wê xizmet û îkram ji we re were kirin. Mesela gava zilam misliman bê û jina jina wî jî misliman bê, wê jin û mêr her du bi hev re wê çine cennetê. Jin gava misliman bû çû cennetê wê Allah Teala bê û mêrê wê jî misliman bê bê tu mêrê xwe bi hev re herin bi keyfxweş û şahî û bi xizmet û îkram wê ji we re werê kirin. Yutafu aleyhim bi sihafin wê li ser serê wa bigerin bi hinek tas û firaxê min zehebin ji zêr. Wa ekwabin û tas. Tasê bê çimbil. Tasê ku çimbil pê ve nîne. Aniha ev tasa ha meze çimbilê wê heye. Êdî tasê cenetê, qedehê cenetê bê bê çimbil in. Çimbil bi wa ve nîne. Çima çimbil nîne? Wexta ku çimbil hebe her tim divê ku miho bi vir bigirê û her tim bi vê dê devê me yê bi vir ve bê ê vexwê. Lê wextê ku tas bê cane bi vir cane bi wir cane bi wir moyê rajê hemû devera. Got çimbil hebê moyê dirajê bir tenê. Tu nikarê bi vê dê vexwê. Dera bi çimbil ma dikarê kê devê xwe de. No. Melayket her tim wê melayket wê xizmeta wan kin di cenetê de. Û êdî bi wa zerkê zêr û zîv, bi wa tas û firaxê zêr û zîv, bî sîhafin, bi wan zerika. Wê û zarokê cenetê hene wê ji wan re xizmetê bikin û bi wa tasê bê bêçimbil. We fîha û di wê cenetê de heye ji we re ma teştehî ma teştehîhil enfus çiqa tiştê ku dil îşteha wî bixwazê. We telezzul a'yun û çav pê kêfxweş bibe û lezetê bibînê. We entum fîha xalîdûn û nê heta hetayê di vê cennetê de bimênin. Lekum ji we re heye fîha di wa cenneta de fakîhatun kesîretun gelek fêkî mînha te'kulûn û nê ji wa fêkîya bixwin. Gelek fêkî. Ana gelek fêkî hene li dinyayê jî hene me nedîtina. Mesela her welatekî hinek fêkî hene. Mesela li vî welatê me Sêv hene, pirteqan hene, işte şebeş hene, petîx hene, tirozî heye, tir hene, mûz hene, çîlek hene, kîraz hene, işte hene. Lê wela gelek fêkî mesela li wan welatina hene li vir nînin. Li vir hene li wan welata nînin. Yanî di heyata xwe de belkî însanekî salî ye li vî welatê me hê gelek fêkî niha nexwarine û miriye çûk. Êdî di cenetê de gelek fêkî hene wê ji hemû wan bixwê. Tişta ku dilê wî xwest wê bixwê. Zena ê ku mu'min bin, îman bi vê Quranê anîbin. Mezet bê ku ey ebdê min tirs li ser we nîne û xemgînî û kul li ser we nîne. Kîjan ê ku van ayetê min qanûna min qebûl kiribin û jê re teslîm bibin. Naxwe ê ku qebûl nekiribin tirs li ser we heye. Eynî ornekê em bidin. Îro ê ku di dewletekê de qanûna wê dewletê qebûl kiribê û ji wê qanûnê re îtaet kiribê, teslîmiyet kiribê, dewlet wê çi kê? Dewlet zirarê nadî de, wê hejê bikê û yê wî kê qedro û memûrtî û meaş û rutbe û madalya û qoltixa û rutba wê bidê de newlo. Lê ê ku li ber wê dewletê qanûna wê rabûbê û teslîm nebûbê, qanûna wê qebûl nekiribê, dewlet wê xweşiyê û rehetiyê bidê de, nawala wê serî wî perçiqênê. Yê wî teror îlan kê, wî bikujê, wî ceza bikê heta hetayê di hepsê de. Newlo. Ê Allah Teala jî wilo ye. Allah Teala jî wilo ye. Divê ê ku ayetê min, qanûna min qebûl kiribê û jê re teslîm bibê. Naxwe ê ku qebûl nekiribê ceza jê re heye. A êdî çi jê re heye? A êdî behsa kafira bila mênê derseke dî. Êdî dewama wê 74 êdî behsa kafira bila mênê derseke dî. Belê gelê temaşevana mênê bimên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn an ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.